Belê temaşevanên hêja bo rawestandinê li ser van mijaran anha me berê xwe bidine bajarê Bêrnî yê Swîsre û ji wê dê mafnas di warê mirovahiyê de Ciwan Yûsif li gel min e. Birêz Ciwan tu bi xêr hatî vê bultenê. Di destpêkê de xwendina te weke mafnas li ser rewşa sînorê Tirkiyê û Sûriyê bi taybetî çûn û hatina penaberan çi ye? Bi rastî ev bêhtirî şeş heyva sînorê Tirkî û Sûrî bûye cihê alozîkê û astengîkê ji boyî hemû penabera. Tirk nahêlin Tirk nahêlin kes derbas bê ji hindurê Sûrî bi aliyê Tirka de yan jî bi aliyê vegerandinê de. Û gelek xort û gelek keç û gelek mirov hatine kuştin li ser vî sînorî. Evna bi xwe dijî hemû weke gotî hevpeymaniyên cîhanê ji aliyê penabera re. Normal gerek Tirk bihêlin derbas bibê û piştî derbas bibê karin wana bibine kona yan jî wa bibine cihekî ku karibin rewşa wana xweştir bikin û bi wa re bidin û bistên weke penabera. Ji ber penaber tê çêkirin yanî gotina penaber tê gotin wextê ku welatek wêran bibê Wextê welatek şer tê de hebe, wextê welatek astengî tê de hebin, lewma ew mirov jê baz didin. Wextê jê baz bidin çênabe yan jî gerek çênebe ku ev sînordarê wî welatî aloziya û astengiya ji va penabera re çêbikin. Belê birêz Ciwan, çare çi ye da ku fişar li Tirkiyê bibe ji bo ev penaber derbasî Tirkiyê bibin? Yanî weke ku em zanin hemû tişt girêdayî ye bi warê konevanî re û û geftûgoyê ku çêdibin li dora vî vê alozê. Îro Ewropiya gelekî xwest ji Tirka û gelekî dixwazê jî ji bo xatirê sînorê xwe piçikî ferah bikê hemberî penabera. Lê ew jî Tirk jî bi xwe dixwazin vî sînorê asê bikin ji alîkî ve û ji alîkî ve vekin ji bo xatirê Dextekê ji bo xatirê astengayîkê ji Ewropa re çêbikin ji bo derbasbûna va penabera. A di duwa bi rastî girtibûna sînorê Tirka hemberî penaberê Sûrî ne tenê yanî ne li seranserî sînor e, li seranserî sînorê ku ku hevpar e bi parê Kurdî re. Yanî li aliyê hêla Helebê yan li aliyê hêla Ezazê penaber derbas dibin û sîvîl derbas dibin û diçin û tên. Lê li aliyê hêla Kurdî ji Serêkaniyê yan jî em karin bêjin ji Kobanê heta ku bigihê Dêrikê ev sînor asê ye ji bo yê xatirê dextekê ji PYD'ê re bi rastî bike yan jî ji herêma Kurdî re çêbike ji bo yê xatirê Kurd bikevine alozekê de û astengayîkê de berê xwe bidine yanî hêza ku di hundir wê herêma Kurdî de ew ya ku desthilata tê de ew jî ya PYD'ê ye weke ku em zanin. Belê birêz Ciwan, li Yonanê bi hezaran ji koçberan asê mane û îro jî Yonan dest bi vegerandina penaberan kiriye. Dê rewşa va penaberan çawa bê gelo? Kekê Delal, divê em yanî bixwînin ev rewşa ha di warê wê yî qanûnî de. Destpêkê de Ewropiya, çi Yunan û çi hemû dewletê Ewropî vekirin li pêşiya Sûriye ji bo xatirê bigihine welatê wana û cihekî ferahtir yan baştir bibînin. Lê piştî ku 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 rê vebû gelek penaber di riya Sûriye re derbas bûn yanî bi navê Sûriye re derbas bûn Îro tiştê tê gotin serê sedî sih tenê Sûrî ne, ê dî jî tev penaberê dewletê dî ne yanî weka Somal in, weka Sûdan in, weka Efxanistan weka. Ji lewma Ewropiya sekinî. Ji aliyê Îtîfaqiya Cinêv ve, Hevpeymaniya Cinêv re dibêjê dibê heger penaberek derbas bû welatekî û ew welat cihê jiyanê tê de heye, xwe gerek li wî welatî bimînê. Û ev hevpeymaniya di nabeyna Tirka û Ewropiya de çêbû di va her du heyvê çûyî de, di vî warî de yanî ev hevpeymanî careke dî nû kirin. Ji lewma îro Yunan wana divegerênê Tirka. Ji ber Ewropa dibînê ino Tirkiye cihekî karê penaber tê re bijê, tê de bijê û jiyana xwe berdewan bikê bêyî ku çi ti astengî li ser hebin. Ji hêleke dî re jî ez dixwazim bêjim Ev jî alozîka beramberê penaberê Sûrî ya ku Tirk îro pênc sal a nikarîbû yan jî naxwazê yan jî nakê ku bihêlê Sûrî penaber bin li hundirwê Tirkiye. Heta îro Sûrî li hundirwê Tirkiye ne penaber in, tenê di nerîna hikûmeta Tirkî de mêhvan in. Ji lewma ti mafê wana nîne, ne mafê jiyanî, ne mafê kiryarî, ne mafê firotin, ne mafê xwendin, ne mafê illa bi riya cihna yanî ziravî gelekî zirav ew jî cihekî konevanî ye, siyasî ye, Belê birêz Tirk Ciwan. ew dixwazin kî bixwazin vê jiyanê berdewam bikî. Belê birêz Ciwan, em ê berê xwe bidina rewşa penaberên Ewropayê anha di nûçeyeke lazgînî de ji me re hat ku xwepêşandan li dijî penaberan li Ewropa derketiye. Xwendina te li ser vê yekê çi ye li Almanya û bi taybetî li Dortmund? Baş e. Baş e. Ev ev li Ewropa mixabin yanî li hemû bajarê li welatê Ewropî ev na bi bi cih digirê îro rastê konevanî di hundirwê Ewropa de pêş dikevê çi li Nemsa çi li Swêsra bi xwe çi li Almanya çi li gelek dewletê dî ji ber penaber zêdeyî taqeta va welata çêbûn. Yek a di duwa penaber tenê wek em gotî destpêkê de ne Sûrî tenê ne, yanî wextê derdikevin ne dijî Sûriya derdikevin bi rastî. Cihê Sûriya heta niha bi rengekî baştir lê lê tê meyzandin. Lê gelek penaber çêbûne û ev penaber gelekî jî yesayên welatê Ewropî diperçiqînin. Belê. A sisiya jî bêhtirê penaber heta îro yanî weke ku Ewropî dibêjin xwarina xwe didine va penabera. Di rengê asayî de, di rengê yasayî de evna bi rastî ne tiştekî baş e û ne cihê rehetiyê ye û em gelekî kar dikin di vî alî de ku em bidine xuyakirin ji miletê Ewropî re yanî penaberê ku tên ê Sûrî bi nemaze ê Sûrî tên Ne penaberê hatine ji bo yê xwarinê bixwin û vexwarinê bixwin. Penaberê bi rastî na welatê wa îro wêran bûwa û îro li cihekî dixwazin ji bo yê jiyana xwe berdewam bikin. Belê birêz Ciwan ez gihiştim nerîna te Ciwan Yûsif Mavnas di warê mirovahiyê de ji Bêrn, Swîsra gelek spas bo dem û beşdariya te.